Pirtûka xwendinê 2 Rûpel 17 Dersiyek çe Hîndarî 22 Rojnamevan yekte qelemtûş ji xelkê dipirse. Hûn trajediya Dilawer û Dilanê çawa pêşwazî dikin? Bêguman ev bûyereke tehl e. Mafê kesî nîne ku ji evî nêre bibe asteng. Ji mem û zîn vir de evîndaran rêyê rihetiyê nedîtiye li vî welatî. Di her evîndariyê de bêkoyek heye. Ew mirovên ku Dilawerî kuştine ji bêkoyê ewanî jî xirabtirin. Du cahilin hez ji hev kirina. Di vîya bavê Dîlanê ew afû bikirina. Belkû Dilawerd pêşa rojê de xwara karek bidîta û dewlemend jî bûbaya. Kuştina her du evîndara jî bêwijdaniya. Edet û toreyên civatê çi be divê cî bi cî be. Yan na civata me dê di du rojan de ji hev bikeve. Mafê dê, bav û malbatê heye ku namusa xwe biparêzin. Êdî bese. Heta kengê civanên me vê bibin qurbana toreyên civakî. Roj nîne ku keç û xortekî civan ji destê van toreyên kirret xwe nekuje. Êdî bese. Divê çareyek ji vê yekê re bêdîtin. Meriv nikare vê bûyera xemgîn tenê bi sedemên toreyî vegirê bide. Sedama bîngehîn ew e ku Kurdistan welatekî bindest e. Heke welatekî serbixwe û azad ba, ew qas xizanî û bêkarî dê tin heba. Yan jî perwerdeyiyeke azad heba û Dilawer jî dê bikariya bixwenda yan jî ji xwe re karekî bidîta. û helbet ev bûyera xemgîn jî rû nedida. Tiştê çû nekevdû. Heta ev civat di vê rewşê de be, bûyerên wiha jî dê rû bidin. Pêwîst e sedem ji hûlê bên rakirin. Ev toreyên hişk hinek bên nerm kirin. Divê meriv zû nekele. Kelîn zirar e.